Bismillahirrahmanirrahim. Gelê însana vî gundê anê ku hûn dibînin navê wî Belê ye. Belê Baxliyê Bismil e, Bismil jî Baxliyê Diyarbakir e. Diyarbekir. Îca Belê gundekî kevn e, gundekî kevnar e. Ana vî xanê dike ji vî pirtirî wî du qatî bikî sê qatî wî derketine ji vî gundî. Bi pirayî li Îstanbulê ne feqet li bajarê din jî hene, li hinek bajarê din jî beliya hene. Îca belî gundekî bi namûs û gundekî bi şeref in. Ji berê de ji hev re bi aqûbet bûne vî gundî, zengînî wî, feqîrî wî. Mesela taziyê gund ku çêdibûne ê kî biye bira biye alî hev kirine. Berê weka îro fabrîqê xwarinê tune bûn. Ê gundiyan nan çê dikir, gava mêvan dihatin. Hineka pênc heba dibe, hineka deh heba. Tabî zengîna daha pir mêvana din malê. Qenciya zengîna jî înkar nabe, qenciya feqîrê ku mêvankê biriye ew jî înkar nabe. Daweta da hakeza, taziya da hakeza alî hev dikirin. Ji me goya pirrê wî îro li Îstenbolê ne. Li Îstenbolê jî derneka vî gundî heye. Dernek başxaniyê wan heye, başxan yardimciyê wan hene. Li wê derê jî gundî çin ba hev top dibin, zeman zeman qonîke be bi hev mişewere dikin. Filan kes feqîr em jê re yardim bikin. Yaxud taziyayekî ku li wir jî çêdibe, taziya xwe li dernekê datînin û tazî ku diqede gundî alî hev dikin mesela mesrefa taziyê, nanê wan, çayê wan alî hev dikin mesela. Û îrtîbata wan ê wê derê vê derê jî ji hev nehatiye birînê elhamdulillah îro jî li vir jî tazî çêdibe camê re tên ê wir jî çêdibe ê vê derê diçin taziyê wan. Ca daha doğrusu tişek ez dixwazim bêjim vî gundî em pir ji dînê İslamê re xizmet kirine gelê insana. Ji camiyê re xizmet kirine, ji malê mela re xizmet kirine, ji feqiye re xizmet kirine. Hê pir zû Seyda Şêx Seîd li vê derê bûye. Piştî wî işte kalê min Seyda Mele İbrahim hatiye, Seyda Mele Abdulbaqî hatiye, wisa mala me li vê derê bê, Mele Nîmet vana li vê derê xizmet kirine mesela. Camêra camêra li li mala Seyda jî nêrtine û camêra li camiyê jî nêrtine. Li feqiya nêrtine. Îro li bajara medrese hene, medrese rehet in zengîn 50 milyarî de 100 milyar de 10 milyar de aşçiya wan hene, çamaşirê wan hene. Feqî qarşî tiştekî nabe, xelk qarşî tiştekî nabe. Feqet berê berê feqîriya dinyayê bû. Berê îşte xêra en mezin di wir de bû. Feqî wê serê şeveqê biçîna nava gund tayîna wê êvarê biçîna tayîna. Mala wan şîvê çêkibûna şorbe bûna şorbe didan feqî. Tirşik bûna tirşik didan kê goşt û birinc bûna wê goşt û birinc bidane feqî tabî her malê jî nankî dida wan. Îca gelê însana însan haliye car cana car cana malekî şîvê çênekiribû pêr negihiştibûn dereng bû dîsa teyfka feqî vara nedişandin. Ji xwe nankî didane kê Li gorî wî zemanî, li gorî wî zemanî mesela yankî kartola dixistinekî, havê mûna tirî dixistinekî, mas dixistinekî, îlahî tiştekî dixistin teyîfka feqî hê dişandin. Feqî valan nedişandin. Tabî ku tayîn dida wan, tayîn tenê nîn bû. Vê gundê cilê feqiya dişûştin. Belkî ana hinek bêjin de çi ye cila davên çamaşirê dişûn, çamaşir tune bû berê. Ceyran tune bû li vê gundî. Di mala de av tune bû. Wê biçûna ji kaniya jêrê tilimkî av bayne bi wî tilimî her tişt dikirin. Gava ku feqiya êvarê cilê xwe dibir teslîmî wan dikirin, gundiya bi kêf û eşq cilê wan dişûştin. Roja dinê yaxud roja dinê ku feqî biçûna wê cilê feqî bipêçandina bidana feqî, feqî bana bimayne malê. Salê carkî wê gundî top bibûna wê livînê feqiya derxistina, wê bibirina, wê vekirina, hirîbûn wê bişûştina, xweşik tertemîz wê bayna camiyê ji wê feqî te da razane anî. Îca vî gundî berê li virê pez pir bûn. Belkî 3000 pez hebû, hemen hemen ê her malî hebûn, dewarê wan hebûn. Mas didan feqiya, penêr didan feqiya, tişt miştê wan ray dikirin. Îca ku özellikle ku dibû havîn, ê ku ê ku pezê wan hebûn ku dibû bihar da dorûsî, karkê didan feqiya mesela berxkî didan wan feqiya êvara înê tatîla feqiya bû. Dibirin devê çem serjê dikirin û bi motora tabî gundiya wan dibir, wan tanîn ji xwe re kêf dikirin, diketin çem dihatin xêra wan bû. Xeyn ji wê car carna. Te dî yekî gundî diçû bajar Batmanê dihat digot gelî feqî ajoya vê helawê. Te dî yek diçû dihat digot gelî feqî ajoya vê rîçalê mesela. Ondan sonra mesela feqî tu pê wan nebû. Dewamlî tu pê feqiye da dadgirtinê, tu pê camiye bû dadgirtin. Daha berê ceylan tune bû, tu piştî nebû, don bû. Don bû mesela don dikirin ji feqiye ra dixistin lembayê ji bo feqî xwe pê bikin. Îca îca ji berê da ana li derace heye ji berê da li vî gundî tişkê dijî hebû di rojê da em zarok bûn bawerke can ecê bûnê jî em diçûn camiyê beriya rojê her yekê tiştekê tanîka Hinka piskûta tanî, hinka loqima tanî, hinka gofret tanî, hinka mesela ji te re bêjim xurme tanîn. Teslîmê feqiya dikirin digotin kî de deqe ma ji mexrebê re bana deyne ser tepsiyê ve feqiya dayna ser tepsiyê êk batna camiyê li mêja mexrebê ve beran bigeran nav hinka rakirina loqim piskûît ji te re bêjim xurma wê pê fitariya xwe bikirina ava xwe bixwirina wê hê biçîna li mêj bikirina. Îca ku dibû dibû payîz serê zivistanê malûm e her kesî haziriya xwe yê zivistanê dikir haziriya sobê dikir hineka ji xwe êzinga dikir hineka çûn devê çem gezika tanî wesayre tabî camî ra jî lazim bû êzing dora şeş tona falan belkî daha zêdetir jî gundiya ji camiyê ra ji feqiyê ra êzinga dikirin mesela îro şeş ton êzing dinya ku pere dike mesela ev ya tev şerefa vî gundî bû şerefa feqiya bû Gava ku dibû gava ku dibû havîn êk erdê wan hebûn gava ku dibû havîn êk erdê wan hebûn yani insana îca zikatê ji dan feqiya. Mesela mal hebû pênc teneke dawan mal hebû 20 teneke dawan de gund pir bû mesela ciwana tişkî digihîşt hevdû feqiya wê zikata xwe top dikirin ev re erdê wan sûrînîn û qurîn genim û ce davêtin nîska davêtin mesela didan didan feqiya paşiya avînê ku diqetiya feqiya dibirin wî genimê xwe difirotin tanîn li hev parî dikirin hinka ji xwe pê cila dikirin hinka pê kitab dikirin Hinka jî ji xwe pirê xwe top dikirin digot em ê paşê ji me lazim bike. Belê. Belê belê. Gava îca gava îca gelî gelî însana gava ku îcaze li vî gundî çê dibûn gundiya yardım dikirin. Maddî manevî gundiya yardıma îcazê dikir. Mesela bi kêf û eşq mesela. Belkî tiştê ku tê bîra min tabî belkî cana hezar însan dihat vî gundî roa semtê dihatin îcaze semtê dest pê dikir mêvan wê bihatina qismek mêvan li vir diman gundiya her yekê li gora xwe mesref dikir. Hanê gotinka çiyaya heye dibên kî gava ku dîwar lê dikî xanî lê dikî kevirê gur û kevirê biçûçik bi hev disekine. Kevirkî mezine datînin dikin nakin çêne û te diyekî biçûk dixin binî wî dûz dibe pê dîwarê wan çêdibe. Tabî malê zengîn daha pir mêvana birine. Belkî 50 heb fetha mêvan birine, belkî îca ne madî daha bitir jî yardım kirine. Ama malê feqîr jî mêvana birine. Hatine wê derê xizmeta mêvana kirine, kêf kirine. Vî înkarê nayê kirine. Gundiya gişa kiriye. Zilamê vî gundî, pîrekê vî gundî. Pîrekê vî gundî aqa pîlan bûn belkî. Nan li tendûrê dixistin, xwarina çêdikirin. Firaqê feqiya dişûştin mesela firaqê feqiya sürekli hatiye şûştinê. Îro li bajara medrese firaqê wan jî bulaşık makinesi firaqê wan dişû. Ama li virê firaqê feqiya jî gundiya dişûn mesela. Îca gelê insana vî gundî hewqa hewqa xizmet kirin çi bû? Vî gundî şeref kar kirin. Vî gundî îro îro gundî jî gavak cana diçin diya ciya dibînin û em jî gavak em diçin ciya dibînin ê ku em nas dikin ji xwe em nas dikin. Mesela em diçin Îstanbulê em tesaduf la dipirsin dibê wela min belê xwendiye. Di vî alî em diçin alî Mûşê de em ne dipirsin dibê wela min belê xwendiye. Di vî alî em diçin Mêrsînê dibê wela min belê xwendiye. Gundê jî pir bûne şahidê viya. Îro îro mesela belkî belkî bi hezara zêdetir mesela ê ku belê xwendine. Îro tu çî li gelek bajarê Tirkiyeyê gelek bajarê Tirkiyeyê îro Îro melê ku li belê xwe ne hene, mezinê ku li belê xwe ne hene, waiz hene, miftî hene, mesela ê ku li belê xwe ne. Tabî hinek insana jî li belê xwendine ama paşê dev jê berdane yaxud mesela îro meletî nakin, îro esnaf in yaxud memûrkê din in mesela di qurumê dewletê din de ne. Evana giş. Şerefa vî gundiyek xizmeta mala seyda kirine, xizmeta camiyê kirine, xizmeta feqîra kirine. Feqîrî wî zengînî wî, pîrekî wî zilamê wî, piçûkî mezinî wî. Êk îro li gund in, êk îro li Îstenbolê ne, li bajarê din ne. Rebî alemê îşê wan lev bîne. Rebî alemê îşê wan lev bîne, Rebî alemê îşê wan lev bîne. Rebî alemê vê xêrê ji wan re mezin mezin niyaz bike. Rebî alemê ê ku rehmet kirine, ê feqîra jî ê zengîna jî, pîrek jî zilamî Rebî alemê wan efû bike. Wan bide xatirê Hezretê Resûlullah û ji vir pê de jî ê ku jiyan dikin, ê ku wefat dikin ya Rebî tu wan temama me wan tev li ser îmanê bivî ya Rebî me teva tekî cinarê Hezretê Resûlullah aleyhî selat we selam. A gelê gundiye özetî wî ev bû, vî gundî ev e, gundekî bi namûs û bi şeref e, tu min ji we re got. Hûn tev bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetî Xweda bin.